baş guhdar û temaşevanên Ark TV xelekeke nû ji dîbêta Arkê dest pê dike. Mijara me ya vê xelekê li ser dûrketin ji xwendinê di civaka kurdî de û em dikarin bêjin li cem ciwanên kurd bi taybetî ku di dema dawî de em bêjin di heyama heft salên dawî de ku ji destpêka krîza Sûriyeyê dest pê kiriye Ciwanên Kurd û civaka Kurdî bi giştî gelekî dûrî xwendinê ketiye. Bêguman mijûlî gelek tiştên din bûye ku li cem wan sereke ne di jiyana wan de. Em ê vê mijarê li gel mêvanê xwe guftûgo bikin li vê de li stûdyo. Berêz Idrîs Hiso nivîskar tu bi me re yê tu bi xêrê hatiyî kek Idrîs. Her wiha kekê Şiyar Şêxo rêveberê Yaneya Elmeda ya xwendinê ku li Herêma Kurdistanê ye tu bi xêrê hatiyî. Her wiha xanim Asya Xelîl Helbestvan e. Tu bi xêrê hatî xanim. Her wiha ser Skype jî bi me re ye berêz Îbrahîm Yûsif ji Elmanya. Mamoste tu jî bi xêrê hatî. Ez ê cem Idrîs dest pê bikim. Idrîs bêguman ev çend sal tu li Herêma Kurdistanê dimînî, tu jî nivîskar e, te tu di vî warî de kar dike. Di nerîna te de ji ber çi civaka kurdî dûr ketî ji xwendinê? Destpêkê bal baş ji bo Arkê û karmendê Arkê û temaşevanan. Bêguman wekî te amaje pê kir ev şeş sal qediyan em li Herêma Kurdistanê ne wate em dûrî malê xwe cîwarê xwe ne. Belê. Li ser mijara çima civak yan jî ciwan dûrî xwendinê ketin yan rêjeya xwendinê di nav ciwanan de kêm dibe. Bêguman mijarekî sereke ye li seranserî cîhanê tê li ser tê rawestandin, nîqaşkirin, guftûgokirin. Vêca zor hokarê xwe hene, sedemê xwe hene ku çima civak yan jî ciwan dûrî xwendinê dikevin. Bêguman ez ê amajeyê bi çend xalan bikim bêyî ku ez dirêj bikim. Yekem tişt heger em bên ji sedema herî dawî dest pê bikin doxa ku civak û rewşa Rojavayê Kurdistanê û welatê Sûriya bi giştî têr derbas dibe ev e hişt ku xelk di jîngehekî nedurist, ne aram ji hemû aliyan de bijîn êdî ev yek ji hokarên ku bihêle civat yan jî ciwan bi taybetî dûrî xwendinê bikevin. Ev e yek ji hokar e. Duyem Pêştir jî berî kêşe yan cenga gol Sûrî niha digere jî ev ev mijar yanî dihat geşekirin çawa ciwan dûrî xwendinê yan rêjeya xwendinê. Bi ya min yanî rêjeya xwendinê bilind e. Seba hebûna alavên ragihandinê û mobayl û avêdî û înternet lê xwendina ya bi sûde, xwendina ya bi sûde dibe ku kêm be. Xwendina pirtûka, xwendina mijarên berfireh ev dibe yanî kêm be. Sedema vê yekê jî ew e ku xelk li tiştê bi lez digerin. Wê nûçeyekê bixwînin sernûçeyê dixwînin, wê pirtûkekê bixwînin meselan buxteya wê dixwînin. Ev e jî yek. Duem li yanî perwerde. Şêweyê perwerdê ya mendalan gelekî girêdanayê bi rêjaya xwendinê heyî di temenê yanî wextê mirov dibe genc. Lê meselan Li zor qutabxane yan yan ji dibistanan guhdanek ewa yanî hêja bi pirtûkxaneya dibistanê nîne. Ew ê çawa xelk bixwînin ji pê ve wê. Tu di bala xwe didê heger li malê tu binere hinek şagird diçin qutabxaneyê û tên yan dibistanê û tên tu dibînî mamoste ew pirtûka got nav destî wî jî deyî mamoste êdî Sêrb ji wê pirtûkê yanî bi şagird dibêje yan bi xwendekar dibêje ev e yanî ne pêwîst e tu bixwînî. Ji bo ezmûnê ne pêwîst e tu bixwînî. Hema dira ew çend ew çend yanî hevokên ku mamoste dibîne girîng in wê di ezmûna dibên li binî dixe xetekê ji wan re nîşan dike dibê bixwînin û êdî ew pirtûkê xwe yanî ê ê dibistanê bi xwe jî nema dixwînin. Rast. Vêca ya herî sereke ji pê Hebûna alavên ragihandinê û înternêt û evê dî şêweyê perwerdeyê ya herî sereke yê bi min ji bilî mal, mesela xudanê malê, bav, dayik, birayê mezin ewana gerek. Bêguman em ê werin ser van hemî em her yekê bi berfirehî guftûgo bikin. Ez ê werim cem Mamoste Şiyar. Mamoste Şiyar tu jî diyaneyekê dikar dikî bêguman hûn semînaran li dar dixin, hûn pirtûkan dibêjim îmzeyek pirtûka hemî li cem we tên dirûstkirin. Tu çawa vê yekê dibînî? Iqbala xelkê, hatina xelkê ser bi xwendinê ve tu çawa dibînî? Şev baş, destpêkê ji bo Ark re û ez gelek kêfxweş im ku derfet didin van mijarê girîng bi rastî û ez kêfxweş im ku li gel hawkarê xwe jî giftûgû bikim li ser vê meseleyê girîng. Em vegerim ser pirsê te. Teqrîben tecrûbak me hebû çar pênc sal in wek te gotî yan yek ji bo xwendinê pirtûka bi taybet me çêkirî li Hewlêrê. Ev çar sal in teqrîben me dî yanî ferq gelek hebû, cudabûn hebû mabînê ku destpêkê xelkê ku em nas kirine û aniha em gihîştine ku yanî evaya dêlê me re bibe ku netîcak heye, hêjmar zêde bû, xelk ji berê bêtir tê, îhtîmam heye. Bes ez kanim vegerim li ser meseleyê sedema ku dûrbûnê civatê me ê kurdî bi taybet xort û keç yanî kesê ciwan ji xwendinê pirtûka sebebin mubaşer hene wek dibên û sedemin jî ne mubaşer hene. Hindik ji wan yanî her di nefs wextê de meseleyê wek mamoste Idrîs gotî em di esr sir'a de ne aniha ewaya dibê tesîrekî bike Bes biraya min û şexsî ewaya dibê tesîrekî îcabî bike û ne selbî. Ewaya vedigerê ser her kes çû kanê bi kar bînê. Wan tiştê di esr û sir'a de aniha li gel me ne. Çi mobayl e, çi enternêt e. Bileks heger tu zanibê baş bi kar bînê ewaya gelek alî me re dike ji bo xwendinê ji ji berê pirtir. Yanî eselîbê di berê ê dikevin giran bûn, tune bûn, wext jêr divê aniha her tişt bi zû ye. Bes di eyn wext jî evayî ji Jê re dibêjin mufareqe yanî tiştekî ino her di heman wextî de baş û ne baş e. Di hemeyên wextê de jî ew enternet gilba te hebe meselen tu pirtûka wereqî naxwînî. Yanî ew tu ji wan tiştina bi dûr dikevî. Di eynî wext de tu li ser enternet tu kanê di li ser meselen memory kartê xwe tu 500 kitabê tehmîl bikê di di xîlalê em bêjin pênc deqekê. Ew tişta berê tune bû. Bes wek ez dibêjim, evayê vedigere ser kesê ku çawa kanibê li ser kar bike û îş bike. Dîsa ez dibêjim heta aniha hejmarek baş li xelkê yanî muhtem e bi kitêba. Bi ruxmê wek em bêjin em ketine heft sal li şer e, em her kes li dûrê welatê xwe ye, çi mişkilê di nefsî hene û ev tiştna tesîrê gelek dikin li ser û xelk ji xwendinê dûr keve. Belê mamoste Şiyar ez herim cem xanim Asya. Xanim Asya tu tu dibînî ku rewşa ku hate rûdan em bêjin şer jiyan ev krîza ku li mentiqê me deverê bi giştî hat rûdan bû sedem ku rêjeya xwendinê di nava civakê de kêm bibe? Destpêkê êvar baş. Pêşî ez dixwazim bes nuqtekî diyar bikim yanî mijarekî wisa giring pêwîst e gelek cara nîqaşat li ser çêbibin, tewayek di vî warî de çêbibe. Ji ber çi? Ji ber miletên ku naxwînin Cahil û di tariyê de dimînin û neşên rêberiya xwe bikin, neşên yanî ji bo berjewendiya xwe kar û xebatekî bikin, tim sehlil înqiyad tên ajotin di ber berjewendiyên kesayetî de û di ber berjewendiyên ne ne neteweyî û niştîmanî de. Ji ber vê ev mijar gelekî muhim e. Ez kêfxweş im ku hûn vê mewdûayê terh dikin. Berî niha Belkî du meh yan sê meha me jî wekû berçav heleqek li ser vê mijarê gelek pirs me îsare kirin. Ji ber bi rastî gerek e yanî ez şaş dimînim ku kêm kêm em di wesaîlê ragihandinê de behsa vê mijarê ku bê kirin em kêm dibînin. Tev ku ev mewdû gelekî muhim e. Kêmbûna xwendinê ne tenê li cem me Kurda ye. Yanî li gorî îstîtlaat re'î li hemû mintîqa erebî di salê de sefhek yan nîv sefhe ji cerîdekî tê xwendin. Beynema li welatên xerbê û li Amerîkayê di salê de yanî nisba normal 32 kitêb tên xwendin, 32 pirtûk tên xwendin, xelk dixwîne. Yanî mirovek, şexsek dixwîne di salê de. Beynema li cem me, li devera erebî û em jî wekû mentiqekê li Rojhilata Navîn li vê deverê nisbe rêje zêde kêm e. Esbab teban gelek in, yanî sedemê vê yekê gelek in, aborî ne û civakî ne û nearamî ye û îla axirihî. Em dikarin bêjin ne tenê di va heft sala de, belkî di va heft sala de ev rêje li ber çavê me diyar kir. Bes berî wê jî kêm xwendinî çêbibû. Belê. Ew jî gelek esbabê xwe hebûn, mirov dikare ser va jî bisekinê. Lê em ê li ser vê mesela nearamiyê di xîlalê va heft sala de helbet Yanî şer û kuştin û wêrankirin û penaberî û ev zerfana hemûya gelek tesîr xelkê kir. Di beramber de gelek kes penaber bûn hatin li hinek devera yanî niştecî bûn, bûn xwedî îqame yanî li cihekî dîtir rûniştin. Li wê derê gereke dest bi jiyanekî bike, bi karekî bike ew bike. Bo çi li wan dera jî yanî em bêjin mesela hejmarekî mezin ji Kurda, ji xorta, ji xwendevana li herêmê ne. Bo çi xwendin di nêv wan de jî kêm e. Tem ku tev ku ew ji warê şer jî derketin. Belê. Di nerîna min de gerek e îstîtlahatê re î çêbibin. Gerek e mirov bikeve nêva her li herêmê bê, li Ewropa bê, mesela gelek kes çûn gihan Ewropa. Bo çi li wê derê xwendin kêm e. Ew ji xortê Kurdan e, keçê Kurdan e, xwendevan in. Bi rengekî am yanî bi giştî. Li wir kêm e, li herêmê kêm e, li hundirê welat kêm e. Gerek e îstîtlahat re î çêbin di nêva xelka de ka sedem çi ne? Mirov çawa karibe arîkarî bi çareseriya bibîne? Belê mamoste, ez herim cem mamoste Îbrahîm Yûsif. Mamoste êvar baş, dengê min tê te? Êvar baş, deng xweş tê, belê. Ez hêvîdar im hevalên min li kontrolê deng piçekî li stûdyo bilind dikin. Mamoste pirsa me ew e gelo ev rêjeya kêmbûna xwendinê di civaka kurdî de di nava penaberan de jî belav bûye li Ewropayê? Ev rêje, ev dûrbûna ji xwendinê li cem we jî heye yan na? Zara we bixêr, silav germ ji te û mêvanê we tevare. Gelek spas. Ez dixwazim wilo ser xalekê bisekinim. Ev dûrbûna ji xwendina pirtûkan yanî diyardîk giştî ye yanî mezin, biçûk, taybet tev yanî dûrketinê ketiye nav wan û xwendina pirtûkê û ev ne bi tenê yanî yanî wek em wek gelê Kurd li Sûrî ew Sûrî bi tevayî yanî wek em penaberên yanî yanî tesîra wê Taybet me heye. Yanî ev wek min got yanî ev diyardîgeha yek giştî ye yanî. Ez tê bîra min di sala 2004 de ez hatim Ewropa, ez hatim Elmanya. Ev bajar bi xwe ê ku ana Gozdêm bajarê Êsên. Gava ku ez ketim mêtroa, ez ketim trêna min dît di fargonkê de min dît ku deh qîz xort yanî yanî ê xortên biçûk, xortên mezin teva yanî pirtûk destê wan de bûn dixwendin. Ana eynî bajarên deh 15 sal nû derbas bûnin ser min re ez dibînim ku di trênê tevî de tiyekî nabînê Ku ku pirtûkek destî wî dê ku dixwînî. Tev ku wek yanî yanî eger rewşa welatê me eger ceng bê û eger penaberî hebê ev xelkê ê ku yanî ku yanî aramî li welatê wan heye ew tevî ew ew jî naxwîn. Bi nirîna min ev yanî rast e yanî em wek Kurd yanî yekî ku bin konekî dijî yekî di kampekê de bijî Taybet yanî nikarî pirtûkê xwe bînî. Ez ana pirtûk xanek min mezin li welat hebû. Ana li vir deh pirtûk mir tune nin. Em zehmetîkê dibînin ji bo zarokê xwe ku em karibin sê pirtûkê zaroka bibînin. Berî heftîkê wek meredek pirtûka çêbû min hinek pirtûk zarokê xwe re peyda kirin ê biçûk. Mirov zehmetiyê dibînê bes lê yanî ev pirtûk çêbûn jî gelo wê bên xwendin nayên xwendin. Tê bîra min min kar kiriye di mamosteya zimanê Kurdî zimanê Erebî de li welatê Sûrî nêzîka 30 salî min mamosteyî kir û ez kar dikim şandêr jî. Yani bi nivîsandinê re û rojnameyê Kurd Erebî re baş nivîsandî. Yani têkiliyên bi her du her du mijaran re heye. Tiştê ku ku min dîtî yanî yanî wê dema hate ku em diçûn xwendekara re şagirdê şagirda re ku min digot yanî pirtûka bixwînin piştî yanî piştî heftîkê piştî pênc roja çar roja ew şagird dihatin eger 30 şagird hebûn di sefekê de me dît ku deh 15 heba xwendibûn û hinek pirtûk hinek roman me ji war digotin hinek dîwanên helbesta bûn yanî dixwendin û guftugo nava wan şagirda çî ana bînim em vî ana em em dûrî welat in zarokin me hen ê kurd ji wan sî yanî demek nêzîk berî vê programê wek ji xwe re wek lêkolîn min dikir ji wan pirsî gelo hûn çi dixwînin yanî Mixabin yanî ez karim bêjim zarokin hin zarok heye sefê hefta de wek nimûne min jê pirsiyê sê sala de sê dibistana dixwendiye gelo çend pirtûk ji te tê xwestin tu bixwînî dervî va programê te ê rêbaza medresê ê dibistana te ji min re dibêjin dibê salê pirtûkek ji me tê xwestin yan na. Belê. Yanî ew guhdan tune. Tev zanên û tesîra vê şoreşa mîdyayê li teva bûye. Em tev dibînin hundirê welat heta. Yani kampê zarokê me got tê de bin tê bîne telefonekê ji destê bavê xwe bistînê û wan program û têkevî wan programê ê zaroka lîstê zaroka wê. Mebesta te gihişte min. Ez ê herim cem Îdrîs. Mamoste Îdrîs bêguman te behsa teknolojiya kir û ev em bêjin malperên civakî ku hatine belavkirin Facebook be, Twitter be, Instagram be. Lê li beramberî wê hindek kes dibêjin teknolojiya bûyî sedem ku ciwanan dûr dikin ji xwendinê. Tu vê yekê çawa dibîne? Gelo em bêjin tiştê wê baş û xerab yê teknolojiya tu çawa dibîne? Mamoste yanî teknolojiya yan em bêjin ragihandina civakî em bêjin mîdya civakî alavên ev ê yanî peywendiya civakî wekî Facebook û ew ê dîte behs kir û YouTube û wana çekekî dualî bi rastî. Yanî çekekî dualî niha dibe ku mamoste Şiyar de amaje pê kir. Meselen tu ditwane karîna te heyî ku tu Deh pirtûka tu yanî di wextekî herî kêm de tu bi dest bixi diriya înternetê ne? Bêje çawa tu wê înternetê bi kar tînî? Belê. Bikaranîna înternetê û alavê li ber dest yê di mobayla û kompûtera wana de pe yanî çawa fêrkirinek jêr pêwîst e. Ew fêrkirine wê li ku bibe? Pirs ev e, lê çawa karibe sûdê ji van tiştê ku li ber dest hene bigire? Helbet rêjeya xwendina pirtûkên bi kaxez li seranserî cîhanê kêm dibe. Mamoste Brahîm li Elmanya welatê xwendinê ye behs dike. Yanî sûretê kev bîn li trênê hema hema sera ew xelkê di trênê de hemû dixwînin. Li ber dîwara sekinî li benda basên heta bas bê dixwînin. Ev e çandek bû li nav civatê belav bû. Niha çand hatiye guhertin seba peydabûna van alavên ê destî ê elektronî. Bêje tê çawa xelkê fêr bike sûdmend bin ji van alavan. Ev dibe yanî dibe çekekî dualî. Ji vê ez dixwazim yanî ji wê yekê dest pê bikim. Li dibistanan ya herî sereke şêweyê perwerdeya yanî mirovayê. Bi hemî şê bi hemî yanî warê jiyanê de min ne tenê xwendin. Heger tu biçe dibistana êm ez yanî ev ev xale zor bala min dikişînin. Çimkî el xwe biçim her heftiyê carek li li dibistana gund gundekî devera Amûdê ne diyar ne gund bû jî lê ew mamosteyê ku hebû heftiyê carekê pêwîst bû tu çîrokekê bixwînî roja Înî ku rojekî pişû ye, li wê rojê di were wê em hemû zarok didan hevdû me ew ew pirtûke wekî îhaneya Ermeniyan mesela mengekeşe dikir wê zaroktiyê. Ev bû yanî çawa çêbû silûkek li cem van zaroka hat çandin. Ew bi wan re mezin dibe. Dibe beşek ji kesayetiya wan. Bêja bê xwendin nema dikarin bikin. Belê, me wisa te giha me. Belê. Xanim Asya te beriya piçekî te behsa wê yekê kir te got ev kêmbûna xwendinê ji berê de heye ku beriya em bêjin krîza Sûriyê yan şoreşa Sûriyê dest pê kir. Lê mamoste tiştek heye berê me dît ciwan hebûn yan jî keç bûn perê xwe dan hev tevî ku em bêjin dahatê wan kêm bû heta kitêbek kirîn. Lê niha ev tişte nemaye. Ji ber çi di nerîna te de? Bi rastî sedem gelek in. Yanî mebesta min ew bû ku em ne tenê va heft sala ve girêbin, em bijin ji va heft sala ve. Belê. Yanî beriya tu dikarî bijî ev e deh sal e wisa. Ev e ji kêm kêm 15 sal e. Belê. Her vir de hatiye kêm bûye. Vica di van heft sala de min gotiye te rêje gelekî zêdetir bûye. Sedem gelek in. Yanî meselen carê wextê min ev mewdua terh kir mêvanekî min got di heleqê de got sedemê aborî hene. Em sibê heta êvara şixul dikin. Yanî heger ez niha bêm û nerîna xelkê bêjim gelek kes dibêjin sedem aborî ye bil esas ji ber ku em yanî pere nîne. Te got berê pere didan hevdî niha. Rast e yanî Zerfê jiyanê gelekî niha zehmet bûye. Gelek xelk neçar in sibê heta êvara bişixulin ji bo peydakirina pariyê nan îla axirî. Lê ez di nerîna min de heger tu neşê kitêbekî bikirî, tu dişê bi riya înternetê mecanen kitêbek ji xwe re daxî. Yani di nerîna min de. Teknolojiya rolek baş lîst di gihandina em bêjin pirtûkan yan van xwendinê ji bo xelkê. Helbet hemû tişt di aliyê xwe hene aliyê xirab û aliyê. Tu başbûneyê dibînî bêhtir ji xirabûneyê. Ez dibînim mesela weke kak Îsmaîl gotî yanî tu dişê aliyê baş bigirî. Yanî merc nîne tu rajî înternetê, tu rajî mobaylê, rajî laptopê tu tenê herî li ser mîdya civakî tenê wêneyekî binêrî yan postekî nehêja tu daxî wê jî bike. Û di kêleka wê de jî tu dikarî pirtûkekî ji xwe re daxî heger tu neşê bikirî. Mebest yanî. Sedemên îqtîsadî her çiqasî rast be û rast e heye evaya lê yek dikarê wê jî hinekî çare bikî. Tu dikarî hindek kitêba meselem bi rêya înternetê daxî. Yan tu dikarî piçekî vê vê mişkilê ji xwe re çare bikî. Ev yek. Ev heger sedem aborî bê. Belê sedemên dîtir jî gelek sedem hene. Meselen sedemên rewşa siyasî, rewşa nearamiyê, rewşa yanî gelek sedem hene dihêlê mirov dûrî xwendinê bikeve. Heta ji me bê gereke em vê nekin hêncetek ku em bi carekî dûrî xwendinê bikevin. Ji ber ku heger em rêna nebînin û tewayek çênebê û xelk li xwendinê venegerê, ew kesana hingî bi wê dûrtir bikevin. Divê em bigerin ka çi çare em karibin bibînin. Meşakilê siyasî hebin, yên tevgera kurdî û îla axirî gereke em berê xurta bidin xwendinê ji ber ku karibin heta ew bi xwe muşareke di çareserkirina wan kişeyê siyasî de jî bikin. Belê. Ez ê biçim cem mamoste Şiyar. Mamoste Şiyar, nivîskar çawa dikare em bêjin cewekî ava bike, cewekî peyda bike da ku ev zarokê ku niha ji dayik bûye yan piçekî mezin bûye têgihiştiye hej xwendinê bike ji destpêka jiyana xwe de. Em nehêlin heta ku mezin bibe paşî dûr keve ji xwendinê. Ji biçûkbûnê de em çawa dikarin tiştekî baş bikin, bi taybet eger em behsa rola malbatê bikin yan aîleyê bikin? Destpêkê berî ku ez bersevê wê pirsê bikim, ez dixwazim tiştekî gelek girîng zelal bikim. Bi rastî ez dîsa dibêjim ez gelek kêfxweş im ku ev derfet we da vê mijarê gelek girîng e. Çimkî her heta niha ji xêrî ku em di şer de ne, nivîskarê me dinivîsînin, qelemê wan, pênûsê wan ranewestiye û xwendin jî heye, yanî wek em karin bêjin fifty fifty maye. Ez dixwazim fokus bikim li ser van heft salnê bi taybet. Ne ji meselê ku ez naxwazim ku selbî bim yan tiştnî îcabî li ser biaxivim, bes ez heqîqetê dixwazim bêjim. Ev heft sal na heger ku tiştê ku rast me hatî û astengî çi aboriyê çi nearamiyê wek mamoste Asya gotî, vana gişta heger tu qiyas bikê Li gor wê ev astengiyê di rast me hatine û xwendin, wed'ê xwendinê çawa ye ez dibînim ku gelek pêş ketiye û heye û ekber wek dibêjin nimûne jî li Hewlêrê meselen bi taybet aniha gelek hereketin xweş hene wek meselen bêjin Coffee Book Yanî evana giş dêlin ino bi rengekî din, bi şêweyekî xweştir û pêşketî ku teşcîa xelkê bikin ji bo kitêba bixwînin. Rastî he yanî hedefê wan welaw ku ino tîcarî bê, bes dêlê pêşketik pêşketinik çêbê di warê xwendinê de. Ev yek nadiyê di qîra ana bela bûne. Îhtîmamê kesê di ku ji xwendinê xwe şûn xwendinê xwe mane meselen. Bi taybet kurdê me ê li vi derê ewana îhsasek bi nuqs li cam wan heye, dixwazin vegerin xwandinê. Yan vedigerin zaningehê dixwînin berdewam dikin xwandinê xwe yan jî helekî ke bedîl bo îşba bikin vê kêmbûnê diçin kitêba dixwînin. Yanî meqsedê min çi ye? Netîce ji xeyrî ku anaha wed'ek nexweş e bes xwandin pêşketiye û heye û em dibînin û ev tiştekî waqiî ye li ser erdê. Yanî em kanin bêjin ino netîcak hetmî jî anaha heye. Ev yek û a di dwa jî em dixwazin bêjin ino meselê xwandinê dûrketin sedem gelek in. Lê bes çawa em kanibin çareserîkê bibînin lê mesele vedigere ser du tişta taybet, we'î û perwerde. Ev tiştna ji ber ku li Ewropa bingeheke heye, li cem me çima ne bingeh e? Ji ber ku em di welat ne şer dane her tim û em ne valan li vê tiştî re, em nagihînin wê we'î xiliq bikin yan teşkîl bikin. Her wiha vê gotinê ez dikanim bi pirsyarê te pirsyarê te ve girê dim ino heta ku we'î û terbiye perwerde li cem me bingehê wê tune bê, em nikarin cewekî xiliq bikin, hazir bikin, çêbikin Ji nivîskaran re gumanibin binivîsînin bi kêfa xwe. Ez dibînim aniha di welatê di nêzîkî Sûriyê rewşenbîrê di me tê întacê di wan gelek jêhatî me nedîne, bi ser neketine. Eva ye bi eksî kesê ku çûne Ewropa. Mesela nimûne Mamoste Îbrahîm aniha li gel me ye li Elmanya. Gelek hevalê di me nivîskar hene li Ewropa. Li mehê carekê du cara ez dibînim pirtûkek nivîsandine, meqale dinivîsînin, yanî çalakvan in. Û em bîr nekin ino ewana wed'ê wan ji me xirabtir in ji ber ku nagînin kitêba pirtûka wek mamoste Îbrahîm gotî. Bes her wiha me'zelek wek dibêjin em dibînin ino pêşketinek xweş heye. Ê li vir bêtir dixwînin nanivîsînin bes lê derva bi eksî viderêne. Mesela we'y e û perwerde ye, carekî din ez ê bêjim. Bes em kêfxweş in ku ev gavna aniha hene li Herêma Kurdistanê çi kofî book in, çi yaniyeyê xwendinê ne û tiştekî esasî heye ez dixwazim dawiya gotinê xwe bikim bi vê heger tu derfetê didê min. Meselê xwendinê ewelen û exîren Tiştekî dînamîkî ye, ruhî ye. Heta ku madiyet ne muşbeh bê em nikarin pê ruhaniyet bikevin. Ev mişkilê me û gelek mezin e. Ez ê carek din herim cem mamoste Îbrahîm El Yûsif. Mamoste te bi amaje bi tiştekî giring kir, te got li welatên rojavayî me dît di trêna de yan jî di pasan de yan di ku de bin her pirtûk destê wan de ne xwendina xwe dikin. Ev xelkê me yê ku çûn wê de gelo têkelî vê yekê bûn, fêrbûn ji wan welatan yan ji welatiyên wan welatê ku lê dijîn ev tişta ya ku fêrî vê yekê bin ku nêzîkî xwendinê bibin? Dibe ku ew nirîna ku min xwest bêjim yanî ne xweşik giha yanî. Min got sala 2004 a min dît xelk yanî genc, mezin, zaro pirtûk destê wan de bûn dixwendin yanî trêna de. Mixabin anha ew ew jimar û bêhtir telefon destê wan de nin, ipad destê wan de nin, êgo komputer destê wan de nin, yanî lîskê elektronîk destê zarokan de nin. Yanî guhdana pirtûkê kêm bûye. Min dixwest ez vê bêjim. Ji bo wilo dixwazim yanî ez vegerim ez tişkî bêjim. Rast e ana hat gotin jî gelek hevala yên hêja gotin gelek biha gotin û hêja gotin. Ez jî wek we tevlî we dibêm elkitronî lîskê elkitronî înternet ev şoreşa a sosyalî a mîdyayê rastî wek pêwist bû ji me re ji bo ji ber deriya vekê. Lê metirsîk jî heye. Ew metirsî ez dixwazim ez ser wê bisekinim eno ew jî pêwist e ji ber ku ew jî pêwist e ku mero li ser hinkî biaxivin. Ev ev elektroniyat êgo bi çê bûnin yanî bûnin wek alternatîfkê de yanî wek bedîlekî ji ji pirtûkê re. Gava ku zarokên me ez ê wek terkîz bikim ser nifşê ê zaroka, ser şagirdên me ê zaro. Gava ku wan pirtûka dixwînin tesîrek yanî yanî bandorek pir giran ser psîkolojiya wê zarokê heye. Gava ku wek xwendinek tebîî zarok bixwînin em ê bibînin em bibînin her pênc û xewasê wan yanî tên karkirin Di di pirtûkê de di wexta jiyana xwe a a normal dijîn. Lê mixabin û gava ku wek di danûstandina wan bû bi vê telîfonê re, bi iPadê re yanî berê em metirsîk cem hebû min digot televîzyonê nirin ev televîzyon zarokê me bi alî xwe dibirin. Ana dûrbûnek ji televîzyonê jî ketiye divê em ser vê jî bisekinin. Ana nêzîkî çi dibin zarok nêzîkî iPada nêzîk taybet telîfonê biçûk nêzîkî nêzîkî wê dibin. Ê me bi nerîna me Bangekê dixwazim yanî ji vê programê ez bela bikim. Zarokê me yanî kontrolek me ser wa zaroka hebê. Yanî eger eger car eger berî niha yanî me got ino elektronî lîskê elektronî înternet tev pêwistên zaroka re bes divê dema ku zarok yanî danûstandina wê bi vê telîfonê re divê yek saet bê di rojê de di hefteyê de saetek di do bê ne wek niha yanî em destûra zarokê bidin bi rastî mixabin yanî zarok telîfon belkî deh saeta jî ji destê wan nakevî. Tesîrek bandorek gelkî nebaş xerab û li ser zarokan bibê yek hase yanî a a a çav a nerînê ew tenê Yanî zarok teamulê pêr dike teskîfê ji ber wilo xwendina ku bixwînin di riya telîfonê de, di riya elkitronê nivîsandina elkitronî de wê wê xwendinek wilo serre serre bê ne xwendinek yanî xwendinek wilo kwîr bê. Ji ber ku ev ekrana ev şaşa a a a telîfonê wek dibê bandorek wê pir selbî ser zarokê me heye divê em hajê. Belê mamoste. Gelek spas ji bo nerîna te. Mamoste Îdrîs, em dikarin bêjin tevî ku Rojhilata Navîn bi giştî welatê wê hemî hejar in û feqîr in, lê li beramberî wê nerxê pirtûk û kitêban li wan welatan gelek giran e. Ev jî nebû em bêjin bandorek ku xelkê dûr bike ji xwendinê? Ger pirs li ser nirxê pirtûkan be, yanî bi nerîna min halê hazir. Dibe ku yanî yek carinan hin pirtûk hebin mirov yanî her mirovek nikaribe wê pirtûkê bi dest bixe ji ber kêm derametî yanî perê xwe baş nînin. Belê. Lê bi giştî ez ne wek yanî ne bi vê nirînê lê dinarim. Ez ê nimûneyekê bînim ji civakê mesela. Dibêje kurê min mesela tu tu li gel wî rûdinê dibe kurê min bi hemû ştê mobayl dizane. Em dikin nakin naxwîne. Ê baş e. Ma yek pirtûk li mala te heye? Yanî ev pirs bi mir çêbû, he mesela li kampê yan li ciyekî din. Rast e, xelk ji cihê xwe veguheziyan ciyekî din, di rewşekî ne ne durist de hatin kampa, tiştê xwe li dû xwe hiştin, ew ê hebûn. Lê min jê pirsî berê jî pirtûkxane te hebû got na. Ne kovarek, ne pirtûkek, tu nayînî mala xwe. Baş e, heke ji bo te çanda xwendinê di li nav gêncan yan bi zaroktî, yanî em vegerin ser bingehê, tu biçin li cem zarokan, Yekem me got dibistan in û şêweyê fêrkirina mirovayî. Duwem li malê tu diwane pirtûkê herî erzan bînî. Yanî gelek cî hene pirtûka bêberamber didin, yanî xeyrî didin. Tu here cem yanî li li bêhtirîn bajarê dinyayê tê biçe ciyekî li ser resîfekê meselen pirtûk henî herî erzan in. Tê deh pirtûka rajê bi heqê bi nirxê yek xwarinê li yanî dibe ku li xwaringehekî ê Yanî tu wê yekê re ku em bêjin du tişt hene li vê cihî, nerxê wan ê giran û rewşa aborî jî nabe sedem ku kesê daxwazkarê xwendinê be ku dûr keve ji xwendinê. Tu zanî çima? Ji ber mesele çand e. Çawa em hatine perwerdekirin. Yanî li bes yek yek deqe. Em diçûn dibistanê yanî mesrefa destê me dest me nebû. Lê tev wilo jî me em em muşterikê du kovara bûn me ew dikirîn. Yanî pirtûk me dikirîn. Aboriya me ji niha xirabtir bû. Rast e bandora teknolojiya ewana heyî lê çand jî dewra xwe gelekî girîng e. Ya duwem heger hat û teknolojiya bû yanî bedîlê pirtûkan Ê dibê çandekî, perwerdeyekî baş çawa ez teknolojiya bi kar bînim ji bo ez sûdmend bim. Belê. Ev ez dikarim amajê pê bikim. Bi nerîna min nirxê ê buha yê pirtûkan hokarekî ew ye ke rêjeya xwendinê kêm bi lê ne hokarekî serekeyî na. Ji ber pirtûk zor in û nirxê xwe erzan jî hene. Belê. Xanim Asya ez ê werim cim te. Kesê nivîskar yan helbestvan çawa dikare Kesê dewr û berê xwe civakê de nêzîkî xwe bike, nêzîkî pirtûkê bike yan jî nêzîkî xwendinê bike. Rêge çawa yê, çi erkê ser milê wî heta ku wan xelkan nêzîkî xwe bike? Ez dibêjim ne nivîskar xelkê nêzîkî xwe bike, her kesek yê li dora xwe nêzîkî xwendinê bike. Belê ku ji xwendinê hez bike. Belê. Evaya jî hem helbestvan û hem nivîskar û hem rojnamevan û hem heta siyasetmedar û hem yanî erkê hemû kesa ye. Erkê belkî di sereke de erkê cîhetên aliyên peywendîdar jî bê. Pirsek baş te bêhnka dîtir kir ino ça mirov cewekî ji bo nivîskara çêbike ew bike. Di nerîna min de ew Dam û dezgeh û ew cîhatên peywendîdar yên alîkar bi nivîskaran re ceme nîne. Mebesta te kî ev ev alî? Her yekîtiyên nivîskara bin çend yekîtî hene, her sendîkayên rojnamevana bin nizanim çend in, her meselen her herekekî, tevgerekî rewşenbîrên xwe nivîskarên xwe hene îla axirî dezgehên xwe taybet hene. Divê dezgehên hebin, yekîtî û sendîka û tiştên bi vê rengî ev kesên hanê divê alîkariya nivîskara bikin. Belkî gelek kes hene, ne belkî ekî de jî gelek nivîskar hene neşên pirtûkê xwe çap bikin. Divê kesek hebe barê alîkar bê. Ev ji hêlekê ji hêla dîtirê dûr in neşir. Mesela hinek cara pirtûk Îsmaîl gote pirtûk zehf in rast e zehf in bes gelek cara hinek pirtûk hene neyê xwendinê ne jî. Bi rastî gereke dar jî çapxane jî wexta ku werê pirtûkekî çap bikê gereke kitêbekî hinekî hêja bî. Yanî ne hema nivîskarek werê heş û kelîmat gotina ser hev dû rêz bikê hêja û nehêja û dar jî herê bibe meselekî bazirganî wê demê tîcarî tenê ye wê çap bikê. Divê newîya kitêba baş bê, divê alîkarî bi nivîskara re bê kirin ji bo karibin berhemên baş derxînin, guh guhdan li va kesa çi bibe. Ez dibêjim ev al yanî ev erk ser milê hemûya ye ne ser milê tenê nivîskarê. Belê. Mamoste Şiyar ez ê werim cem te. Rola semînaran tu çawa dibînî em bêjin semînarên rewşenbîrîn jî yan jî ev semînarên ku îmzeya pirtûkan tên lidarxistin û xelkê li xwe dicivîne gelo rola vê heye ku xelkê Girê de bi xwendinê ve. Helbet rola wan çita gelek heye bes ez dixwazim tişkî dîsa waqiî bêjim. Wela ku ev tiştna li sedî teqrîben 20 yan 30 ji bo armancê xwe yanî we dikin yan jî armancek tîcarî ye yan jî terwîcî ye ji bo yanî mesela îlanekî bikin bes dimînê pêş Rengek ji rengê ku dêlin ku pêşkeftinek çêbê di warê xwendinê de. Yanî xelkê ber xwe ve tînê. Min dîsa dikarim bêjim dubare bikim. Wek ku karê di kafîbûk çê dikin aniha ew jî girêdayî wê ve xelkê ber xwe ve tînê. Yanî wek dibêjin unsurekî cezb e. Welew ino di kûrbûna xwe de yanî carê şeklî ne gelek ji wan. Bes her wiha gavek baş e ku xelkê bînê ber xwe ve bînê. Belê. Ez herim cem mêvanê xwe yê Skype Îbrahîm Yûsif. Mamoste Xanim Asya behsa wê yekê kir, got pîwîst e aliyên peywendîdar bi vî erkî re bin ku xelkê nêzîkî xwendinê bikin. Tu çawa dibînî rola Yekîtiya Nivîskarên Kurd jî yan jî sendîkeyên rojnamevanan ku herduk jî li Herêma Kurdistanê hene, tu karê van herdu dezgehan çawa dibînî? Bi rastî yanî yekîtiyên nivîskara yanî yeke yekîtiya nivîskar a ku xwişka me Asya endam e tê de yekîtiya yekîtiya nivîskara nivîskarê Kurdê Sûriye heye a ku xwişka Asya endam e tê de û xwişka wezna berpirsyara wa ye û hinek xort in din. Yekîtiya nivîskara jî heye, yekîtiya nivîskar û rojnamevanên Kurd li Sûrî a ku ez jî yanî endam im tê de û a yekemîn ku li nav Kurdê Sûrî yanî li dar ket û yek dî jî heye yekîtiya nivîskarê Kurd teban mixabin ew ew jî tev yek bûn yanî xortekî dî yanî berpirsyarê wê anha. Nêzîkî îdara zatî ye ew jî. Wek em yanî Yekîtiya Nivîskar em xwe dibînin wek serbixwe heta niha yanî ê em xwe dibînin serbixwe. Em li hundirê welat bûn gelek sedem hebûn yanî gelek tesîr hebûn heta tehdîd wek Kuştinê jinek heval li me re hat û hat nivîsandin di hinek malpera de. Yanî xelk dûrî yekîtiya vê nivîskar xistine bû. Belkî ne mijarê bû bi ser biaxivin. Yekîtiya nivîskara bi rastî yanî gerek yanî alîkarî ji war bibin. Bes mixabin yanî ez dibînim ne ew alîkariya yanî pir a ku karibin. Hinek pirtûk tên çapkirin ew çapkirina wan nebû awayê Ê ku mirov bixwaze yanî heta ê zaroka yanî nav wan de min nedît nizanim eger xwişka Asya zanibe gelek pirtûk ê zaroka nav wan çap bûn an na belkî tiştên folklorî tiştên wek dibê hebin yanî çap bûbin ji ber ji ber yanî gotinek xwişka Asya got gelek xweşik bû yanî Ne şert e yanî ku em pirtûkê çap bikin. Divê em zanibin çi pirtûk em çap dikin. Hundirê vê pirtûkê çi ye? Yanî qabê vê pirtûkê tabla wê yanî ev şêwekarê wê divê awakî yanî yanî ana pirtûkê ê mezina ku bên çapkirin divê yanî şêwekar awakî tabla wê çap bike. Ê zaroka divê awakî dî yanî awakî dî be heta ku karibin zaroka Yanî pê bidin girêdan. Tişkî dî jî heye cem me em dibînin ev pirtûk a zaroka ye. Bes ê zarokê ê ê ku yanî yanî temenê wî 10 salî bê, ê 12 salî bê, ê 14 salî bê yanî tev ne wek hevin jî divê em van teva van tişta teva wî zanibin. Dûr zimanê zaroka divê em ha jê hebin. Dûr ferheng yanî her malek divê ferhengek tê de hebe yanî berî Heft heşt roja nivîskarek heye Newaf Haco pirtûkên zaroka çap kiribûn, pênc belkî wek silsilakê û pênc pirtûk bûn, min ji mal re anîn. Hinek tev gotina Newaf yanî ji Kurdê Kurdistana me Tirkiyê ye û gotinê wî gelekî nêzîk in jî. Ez hisiyam kurê min ê biçûk sefê heftayê dixwend wilo hinek gotin jê re lazim bûn. Hinek yanî divê ferhengek me roj jî di mal de hebe, Mirov karibe zaroka pirtûkê çêbike. Em ê vegerin pirsa te ya esasî yanî bi rastî jî ez dixwazim ku guhdanek bi van yekîtiyên nivîskara bibe. Tev ev kesê ku em wan ne wek hevdû jî meselê dinerin em û yekîtiya nivîskara a ku xwişka Asyana yek endam e tê de em wan gelek wek dibe gavin em nêzîkî hev jî dibin bi hevdû kar jî dikin. Dimînin ê me em yanî ew imkanatê me tune ne ku karibin pirtûka çap bikin. Yanî em Ti alîkarî ji me re nayê kirin û wek bi îtîmada me ser me ye. Bes em dixwazin em karibin dema bê de karibin em tiştî bikin. Belê. Gelek spas mamoste. Mamoste Îdrîs ez ê werim cem te. Di nerîna te de em bêjin qelsbûna xwendinê, em bêjin sîstema xwendinê li Rojavayê Kurdistanê, li Kurdistana Sûriyê. Em dizanin ku xwendin li cem me taybet di di salên destpêkê de wekû bes têgihiştin nebû. Bes Hefz kirin, em bêjin li ber dikirin. Ev jî nebû bandorek ku ku bihêle ew zarokê biçûk hej xwendinê neke? Belê. Sîstema pêşî jî me yanî amaje pê kir, me got dibe ku pirsek te nehate pirsekî taybet li ser kir. Sîstema xwendinê, sîstema dibistanê Li Sûriyê em tev dizanin yanî em ê biçûana em dibûn polê hefta 60 70 kes di di yanî jûreyekê yek odeyê de yek odeyê de. Meselen lêdan bi zarokekî ji ber nekiriba lêdan. Lêdan. Çawa lêdan? Yanî ev hemû ev sîstemê xwendinê yanî der encamê sîstema xwendinê ji 100 kesî Meselen 40 50 kes carnan bêhtir yan kêmtir nedigihan meselen pulê neh. Piştra wanê neh nedigihan meselen ew ê xwendina navendî temam bikin û her wisa ew ê derfetê ku bi xwendina bilind li zankoyan peymangehan bixwînin. Yanî sîstema xwendinê bê yanî pêşwext beşek ji xelkê dûrî xwendina a dibistanê yanî sîstema a rêbazê a xwendinê dixist. Yanî musbeq bi biryarekî pêşwext beşek ji xelkê pêwîst e nexwînin. Ji ber meselen xwendin ji bo şeş sala ji bo şeş sala îcbarî bû. Em bêjin li Sûriyê wek sîstema berî şoreşê. Belê. Baş berî niha ev cenga li Sûriyê qediyaye heft sal. Heft heşt sal. Vêca ev sîstem bi xwe beşek ji xelkê dûrî xwendinê dikir. Di sala 2003 çarê de bû Wekî lêkolînekê ji min hat xwestin min ew kir. Meselen li li gundewarê Helebê di nav jinan de 60% nedixwendin. Nedixwendin ne yanî pirtûk nedixwendin, yanî nizanin bixwînin. Yanî tu tu hevokekê ji wan re bi erebî binivîsîn, teban bi erebî. Vêca em bêjin xwendin bi kurdî ew mijarekî dî ye dibe ku yanî xelekekî taybet li ser çêbe. Belê. 60% ev jî yanî ew ê yanî îhsaatê hikûmetê bûn. Ne yê ê em bêjin cîhetê ê ê rikaberiyê bûn em bêjin wellahî hejmar bilind dikin. Bi bi berdewamî hikûmet hejmarê xwe yê ê ê derbarê jiyana xelkê û û xizmetguzariyê bilind dikin yanî. Belê. Û ê ê rikaberiyê jî dadixin. Yê hikûmetê digotin li gundewarê Helebê 60% xelk nizanin bixwînin yanî nexwendewar in. Li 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 parêzgeha Hesekê digiha heta çilî, pêncî li nav jinan, li nav mêran heta meseln sî û pênca, bîst û pênca bû. Yê Hesekê 25 bû. Sîstema xwendinê zor hokarekî mezin e da xelk dûrî şêwe yanî xwendinê bikevin. Ya din ser dixwazim teqîbekê bikim yanî ew naveroka pirtûkan ji xwe zor girîng e. Şêweyê wekî mamoste Brahîm amaje pê kir şêweyê derçûna wê, çapkirina wê ji bo min mindalan bi şêweyekî tê kirin. Çawa hunerî meselen rola wêneyan tê dipire, rengan tê dipire ji bo mezinan bi şêweyekî din tê. Îro mezin jî heger pirtûkekî ne ciwan bin naxwînin. Yanî Dafi'ê te ji bo xwendinê kêmtir dibe. Min dixwest ez wiha bêjim, naxwazim derfet bidim hevalê xwe. Xanim Asya, tê gotin ku di em bêjin salê şêstî û heftê û heştê de rêjeya xwendinê bêhtir bû ji ew kesên ku em bêjin gihan notî û heta niha de. Ev axaftin rast e di nerîna te de û ji ber çi? Yanî bi rastî îstîtlaat re di vî warî de li cem min nîne bes wekû tecrûbe û dîtina min ez dikarim bêjim di wan sala de îhtîmam bi yanî hereket teherûr di alemê de yanî li Sûrî jî Am yanî pirtûk dihatin wergerandin ji zimanê xerbî, ji zimanên Ewropî heger îngilîzî be, heger ferensî be, heger rûsî be wergerandinek hebî. Di nav miletê me de em bêjin ji ber tehînbûna wî ji azadiyê re û ji ku bigihê mafê xwe li dûv wan pirtûka bêhtir diket kitêbên Marksî û Lênînî û ser şoreşa şoreşên li cîhanê dibin. Evê tiştê dihişt ku Ez dikarim bêjim yanî tebeqekî xwendevan, rewşenbîr di nêv me Kurda de wê demê hebî. Guh dida meselê xwendinê. Gelekî bêhtir ji rêjeya ku îro ez dibînim. Yanî îro li ber çavê xwe ev nifşên nû yên ku ez dibînim yên ji notî û vir de. Berê bêhtir bû bi rastî. Yanî îhtîmam wê hebû. Ez bijim belkî sedem jî ew bû ku yanî hînbûna me ji azadiyê re em bigihin mafê xwe. Me li ser şoreşên cîhanî dixwend wekî dîtir edeba rûsî meselen zor dihate Sûriyê ji ber têkiliyên her du welata û heta niha jî ku berdewam in. Edeba rûsî dihate wergerandin. Dihat li pir bûn ew kitêbana fe xelkê dixwend hinekê ew dikir. Sedem niha çi ye em li ser axivîn yanî Bes tenê ew axaftin rast e. Jî li gor nerîna min li gor tecrûba min ber çavê xwe hinekî dîtî hinek sala mesela ez dibêjim ewa ya rast bû. Dirîs jî behsê kir bibore min navî berî niha jî şaş kir. Navî Kek Idrîs. Idrîs e. Behsa tiştekî kir dibistanê. Di nerîna min de rola malê jî heye malbat, aîle. Yanî ne tenê li dibistanê. Tu zarokekî li malê xwe dîtkî berê ku tu bişînî dibistanê. Dibistan her çend şêweyek şaş meselen hate perwerdekirin tê de yan minhac bi rengekî em bijin hemû dizanin çawa bû taybet bû. Lê mal jî malbat jî rola xwe heye. Wextê ku guhdan li malê bi xwendinê hebê dayik, bav, xwîşk, bira wextê ku guh bidin xwendinê ew eşxasê dîtir kesên dîtir yê ku di malê de bal tê kişandin. Ew jî mektebek li malê hebe, çend pirtûkek hebe bibînin li dora wî dixwînin, mirov dixwînin. Ew jî fedor rola vê tiştî jî gelekî heye. Di malê de mirov wan xelkê, wan zarokê xwe perwerde bike li ser ku pêwist e yan giring e bila her du meh, sê meha bila salê kitêbekî bixwîne, du kitêba bixwîne. Ez ê herim cem mamoste Şiyar. Mamoste Şiyar bê guman dema dawî de em bêjin çend salê dawî de Kuştin û şer di civaka me de belav bûye. Bêguman tundûtûjî jî di civakê de bi giştî belav bûye. Gelo bi nerîna te kesên peywendîdar yan kesên berpirs eger xwendinê di nava civakê de belav bikin ne baştirîn rêge ye ku tundûtûjiyê di civakê de kêm bike? Helbet tiştekî gelek girîng e ku kanibin ewha bikin. Bes mişkile kesê ku kanibin vî karî bikin bi xwe eksî wê tiştî dikin. Belê. Yanî rê nadin wî tiştî bi wî tiştî wek tu dibêjî pê nav kirin. Ji ber ku ewane jî kes in muteesîr in bi tiştê li dûr wan. Li ber wê tiştekî saykolojî yanî nikanin tiştekî pêşketî bikin ji wan re. Ji ber wê ez dixwazim bes li ser vegerim ser nuqta ku dezgehê di nîfîskar re yan yekîtiyê di nîfîskar re. Belê. Li cema Kurda bi taybet rexnek min li ser wan heye. Ev yanî tiştekî tecrûbe ye, şeş heft sal em li vir in li Kurdistanê û her li Sûriyeyê jî ew hebû. Bes bi nav Yekîtiya Nivîskaran navê xwe. Yanî heger gi Yekîtiyê Nivîskara bê gi kitaba çap neke, gi semînara dernexe, gi kesê nivîskar dinivîsîne li nav wan de gi cewayîza nadê wan wana teşcî neke. Heger gi xorta û keça teşcî neke di nav xwe de meselen ber xwe ve nînê. Bernamenekî wan meselen wek em dibêjin wadih tune bê, sîstemekî wan wadih tune bê. Ev tiştaya gi li nav programê wan tune bê ji ber çi navê wan Yekîtiya Nivîskara ye. Birayê min, birînira min baştir e ku nivîskarê di me grûp li nav xwe de çêkin wek endiyêt qîraa, wek meselen em bên meşrûên ji bo nivîsandinê baştir e ku têkevin bin siya Yekîtiyê Nivîskara ew ne jî hindik layên siyasî bi dest xwe ve tînin ji bo armancên xwe siyasî. Birayê min bi giştî evaya jî nuqtek du'f gelek mezin li cem e ino dezgehê roşenbîrî û êd Yekîtiyê Nivîskara bes bi nav in, şeklî ne. Bandora wan bi carekî tune ye li ser civata kurdî û her wiha li ser mijara xwendinê. Tu rola em bêjin desthilatan yan hikûmetê welatan Di vê yekê çi ye ku di belavkirina xwendinê di nava xelkê de? Meqseda te li ser ew e yanî nefs dezgehê di nivîskaran Ne, ez desthilat, ez behsa hikûmeta dikim û kesên desthilat heke em bêjin li Kurdistana Sûriyê jî yan jî li Herêma Kurdistanê. Heta çi astî alîkariyê bi wer dikin di belavkirina pirtûkan de yan jî di belavkirina xwendinê de di nava civakê de? Bi taybet gem vegerin ser Sûriyê, li Sûriyê yanî gelek astengî hebûn yanî sedema ew ê mişkileyê ku zimanê kurdî û erebî hebû. Em behsa vê qonaxê dikin, qonaxa niha. Li Sûriyê yan li vir? Li vê de, li gorî tecrûba te li vê de. Ê bes pir pirs gelek ne baş bû yanî min jê fehm nekir ji pirsa te bi rastî ser çi ye. Rola hikûmetê çi ye di hesankirina belavkirina pirtûkan de û Hikûmeta bi giştî yanî. Hikûmeta bi giştî. Hikûmeta bi giştî tu kare eger tu behsa nemûnekê bike tu behsa tecrûba xwe li vê dê bike. Pirsa min giştî ye. Tamam ana geşt min spas. Ew ya vedigere ser tecriba demokratî yan nîzama yan sîstemê siyasî li her welatekî. Belê. Li vi derê tecribak demokratî çêdibe yan adlayê siyasî de. Ji ber wê yanî delîl pîşa me vekirî ne, çi penaber bin, çi hewaletiyê vi derê bin, her karekî dixwaze bike, bileks muşecî'in ji te re, bi te re ne, destê te digirin. Bo nimûne ev karê aniha wek Nedî Qîra me li vir çêkirî çar pênc sal in, eger li Sûriyeyê ba me, Yanî mustehîl e me me bi derxista heger bi zimanê wan be bi kêfa wan bû jî wek me dixwast pêşke me nikanî pêşkeş bikira. Bes li vi derê em bi kêfa xwe ne, em serbestî ne, em kî dixwaze tev me bê tev me dibê. Bi sê çar zimana em kanin semînerê xwe bi dar xin li ser çi mêjarê be em kanin bidin bistînin. Bes li welatên din cuda ye. Li her welatek jî gor nêrîna xwe û siyasî yan seqafî vê bi kar tînê. Belê. Mamoste Brahîm eger bi kurtî tu bersivan bide, em çawa dikarin dîsan xelkê vegerînin berv xwendinê ve? Bi kurtî. Bi rastî yanî ev karekî wilo yanî divê gelek alîkarî tê dibin. Yanî ragihandina kurdî eger hebe gerek terkîz bike ser vê meselê. Mal Dibistana a yekemîn e bi nerîna me dê bav divê gelek yanî ew gelek alîkar bin ji zarokê xwe re ku berê wan bidin xwendinê her malek divê pirtûkxane yanî lê hebe civaka am yanî divê tiştêk wilo hebe divê kontrolek hebe a malê yanî bi rastî zarok gelek jîr e zarok gava zarok zanê ku bavê wî berî didê ku. Gava ku dê dixwaze ku ji zaroka xwe wî dûrî xwe xe û telefona xwe têxe destê wî bes wê telefonê yanî şa bibe û bilîzê. Bi rastî ew zarokan wê dûrî xwendina ha keve û xwendinek a ku dixwînê anha ez dîs dibêjim ew xwendina elktronî a ku bixwînê a ew xwendina ha nayê îtîbarkirin xwendin. Bi tenê min dixwest tişkî bêjim ser wê rexna kek Îdrîs ez bêjim belkî got ser yekîtiyên nivîskaran. Taban ez dixwazim vê meselê bêjim, Yekîtiya Nivîskara a me em di sala 2004 de hebûn, destpêkê di karê me ew nivîskarek dihat girtin, wek em kêleka wî disekinîn, tiştê ku me karî bû û xelk dizanin yanî. Ana taban rewş hat guhertin yanî piştî 2011 rewş hat guhertin, tirs nema hemû kes karî yanî yekîtiya çêke yanî. Dîsa ez dibêjim ême Yekîtiya Nivîskara a me xelatê me hebûn, gelek xelat me dan gelek nivîskara ji sala 2002 de belkî xelata Cegerxwîn me tesîs kir û gelek xelatê me hene. Di rojnameyê me hene yanî. Belê mamoste. Heyvane hebin pênûsan û bi tenê îmkaniya me tune ku em çapkirina Pirtûka bikin ji ber ku me yanî em em cîheta ku alî me bike heta niha me yek weraqa sûrî yek dolar yek euro me ji kesî nestendiye em ji bîrîkê xwe wasî binyarê xwe çêdikin û em nesekinînin di rê welat û li dervî welat jî me gelek binyar me çêkirin. Spas. Belê mamoste gelek spas. Kekê Idrîs heman pirsyar em çawa dikarin dubare xwendinê vegerînin nêzîkî xelkê? Bi kurtî. Xalî bi kurtî lêvegerek ji ser heta tê li sîstema xwendinê din û şêweyê bikarîna dibistanan. Maweyê ku zarok li dibistana dimînin. Duyem mal û peydabûna pirtûk û pirtûkxaneya li malê. Yanî ez ê çawa mala xwe şêweyekî bidê me ku pirtûk jî li ber çava bin. Belê. Ne tenê meselen televîzyon ew ya din a bidestxistina çapek hunerî, çapekî ciwan bi taybet dema ku pirtûk yanî arasteyî yanî Zaroka bin, mindala bin û bi guhdana bi naveroka yanî çawa pêwîst e em naveroka înternetê çawa bi kar bînin. Yanî heger em karibin wê kontrol bikin bi şêweyekî ku em karibin sûdmend bin ji naveroka înternetê û çitê ku heyî wa bizanim wê em ê karibin sûdmend bin. Ev bi gotinê hesan in, bi kar û bi karanîn yanî qurs in, ne ne hesanî bi dest dikevin bi rastî yanî karekî gelekî giran jêr dibe û dûdirêj jî yanî ne ne rojek û du roj in stratejiyekê jêr dibe. Erk li ser milê kê ev yek e? Erk li ser meselen Wezaretê Perwerdeyê em behsa welatê xwe bikin çi li Rojava çi li Başûr be ev ê got kêm zêde desthelatekî xwecihî me heyî evana erkê herî pêşî li ser Ragihandinê bi giştî ye. Duwem Wezareta Perwerde çawa lêvegerê li sîstema xwe dibike. Helbet mijarekî mezin e yanî. Xanim Asya ez ê heman pirsyarê arasteyê te bikim em çawa dikarin xelkê nêzîkî xwendinê bikin dîsan? Kurtî. Kurtî tiştê ji xwe kek Idrîs gotî mamosta Brahîm jî. Ez li gel wan me ez dubare nakim bes ez ê tiştekî bêjim hem dezgehên ragihandinê terkîzînekî li ser vê tiştê bikin balê bikişîn ser vê û beramc û tiştê wisa teweiye çi bibe hem jî semînar û tiştê wiha û alîkariya aliyên peywendîdar di vî warî de lê ez dixwazim nuqtekî bêjim gelek xort dibêjin em bê hêvî bûne. Hêviyê me nemane. Yanî dibêjin me xwend û me cemaat kirin û me xilas kir û em penaber bûn talî û herêk yanî û aramî peyda nebû. Welatê me her di wê rewşê de ma û hêj berdewam e. Hêj çi çareserî ji vê krîzê re ne diyar e. Ji ber wê jî ew bêhêvî bûne. Divê li ser vê xala hinê jî mirov rawestî. Van xelkê ku bêhêvî bûne hêdî hêdî mirov bi warê jî wan gelek xal hene mirov karibe çareser bike ji ber ew ji ber rewşa bêhêvîbûnê jî derkeve. Belê. Kekê Şiyar heman pirsyar. Eger komentek tê da wî jî hebe. Belê wala ez bi wan re me her wek niqtê digotine 100% in. Her dibê we'y hebe û dibê li ser warê perwerdî me re li ser bişuxilê perwerde û tiştê din jî ku em dest ji şêweyên klasîkî berdin çi grûpê di gencan yan çi jî muesesatên roşenbîrî dibê em hindik bi şêweyekî pêşketin hindik rengên nû esrî bi kar bînin heta ku em ê li dûr xwe bişecînin ji bo vegerin li ser xwendinê. Belê. Belê em gihan dawiya vê xeleka xwe. Dawî de ez dixwazim spasiya mêvanê xwe bikim Berêz Îdrîs Hiso. Nivîskar tu bi me re amade bû li stûdyo gelek spas ji bo te. Her wiha Berêz Şiyar Şêxo Rêveberê Yaneya Meda ya Xwendinê ku li Herêma Kurdistanê gelek spas ji bo te jî. Xanim Asya Xelîl ku helbestvan e gelek spas. Her wiha Mamoste Brahîm El Yûsif Nivîskar bi rêya Skype ji Almanya bi me re bû. Gelek spas ji bo beşdariya te jî. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya vê rojê ya dîbêta Arkê. Heta xelekek din û rojek din bimînin di xêr û xweşiyê de.